Gelek dezgehên çap û weşanê ji Duhokê jî beşdarî vê pêşangehê de kirine. Mêvanekê me di nava vê pêşangeha Hewlêrê de ku Berêz Şivan Mihemed Hirûrî ye, xwedanê Pertûkxaneya Muksî ye li Duhokê. Dê li gel me bîtin. Kak Şivan tu gelek bi xêr hatî. Da ji wê dest pê bikeyn. Memnûn gelek spas. Li Hewlêrê daxwaza li ser pertûkên zaravê badînî çawa ye? Xwendevanên Soranî daxwaza van pertûkên zaravê badînî dikin yan ne û bi me behsê pêşangehê jî bike xwe ya çawa bû? Gelek gelek spas helbet derfeteke gelek baş e. Ev rûke em li Hewlêra paytextên pêşangeha pertûkên kurdî vebûye. Ev e pêngaveke baş e bo pêşveçûna rewşenbîrî û bizavaxwendinê li Herêma Kurdistanê bi taybetî. Bi rastî derbareyê pertûkên Behdînî û xwendina wan ji layê bêjîn hewlatiyên Hewlêr, Silêmanî yan ev ên bi zarê Soranî diaxivin. Xwestin heye çimkî li pêş de li dema li pêşangehên nîvdewletî li li Hewlêrê dihatine vekirin yan li bajarên dî xwestin hebû ku ev lêguherîne hey bît diyalekt û zaravên me hind arîşeka mezin dirust nekiribîn. Di her du lewan de pirtûk hatine xwendin. Hem yên devera Behdîna pirtûkên Soranî dixwînin û hem yên bêjin Hewlêrê û bajarên dî Soran bît yan Silêmanî bî jî pirtûkên Badînî dixwazin. Vê pêşangehê de we çi têbînî kir? Meselen kîj cûrê pertûkên badînî herî zêde daxwaz li ser heye kak Şivan? Efû dengê te biçek qet'e bû. Min gotî meselen zêde daxwaz daxwaz ser kîj cûrê pertûkê badînî heye û çi cûrê pertûka badînî li ber dest e herî zêde meselen hatiye çapkirin? Helbet pirsyara te me gelek cûrên pertûkan hene lê ez bes behsê weşanxana xwe kîn yan pertûkxana me hey. Cem me pitir pertûkên edebî û yên geşepêdana mirovî dihêne firotin. Pitir tekeza me jî ser cûrê edebî bûye. Lê bi şêweyekî giştî eger em li devera Behdîna bijimêrîn yanî pertûkên ayînî yên edebî yên geşepêdana mirovî ew şemiya pitir xwestin li ser heye û pitir xwendevan hez dikin evan sê biwaran bixwînin. Ev e ev e bo badîniya. Lê ewa daxwaz ser tête kirin meselen şêwezarê dîn e. Hez dikin çi pertûka badînî bi dest wan bikevît. Meselen bo fêrbûna pîtêt aramî ye yan jî badîniyê bi xwe ye, latînî ye. Di vî warî de me besêk pertûka zimanî heye lê xwestin li ser wê jî heye. Barem ev pertûkên bi şêweyê akademî têne nivîsînê, ev pertûkên Vekolînên yên zimanî hebin evên xwestin ser wê heye çikî gelek kes hene hez dikin her du bijîn diyalektan de yan zardevan de şarezayî hebît. Lewra xwestin ser pertûkên zimanî jî heye bes radê wê kêmtir e. Baş. Kak Şivan slogana bi kurdî hizirkirin bo pertûka badînî tê çi wateyê? Yanî em şên bi zaraveyê xwe yê herêmî, neteweyî fikir bikeyn, zêdetir kar li ser çapkirin û berhemînana van pertûka bikeyn. Helbet bo çapkirin û belavkirina pertûkan bi rastî jî ne ku ez di behsê xwe bikim, bi şêweyekî giştî bijîn kiryareke Piçek aloz e. Taybet ji layê aborî ve, ji layê mezaxtina ve, ji layê bêjîn piştevaniyê ve. Lewra her pertûkek ku tête çapkirin taybet li bêjîn devera Badîna hindek asteng bo çêdibin. Çi astengên bêjîn astengên kêm ya wergê re hebin yan jî astengên mezaxtineke baş a pareyê hebin yan jî piştevanîkirinek hebît. Lewra jî dibê asteng nînin bes hem baş e jî digel hindê jî xwestin jî ser heye. Baş e, te behsê astengiya kir. Meselen ya herî mezin li berdem belavbûna pertûka badînî li deverên din çi ye? Astengiya herî mezin. Bes bibûre deng. Ez şên bêjim eve. Te behsê astengiya kir, giştî te behs kir kak Şivan. Bes tu bû min bêje astengiya herî mezin li pêşiya belavbûna pertûka badînî li deverên din çi ye? Li deverên din yan jî badîna bi tenê jî me me li deverên din me ew ya me bawerim deverên din jî ez nizam merematekî ji deverin eger mejînakî parêzgeha Hewlêrê bît yan parêzgerê parêzgehê dî bin. Parçê diye em giştî behsê astengiyên pêş pertûka girêdayî bi zar zaravê badînî dikem. Çi li parçê diyê di Kurdistanê bin, çi jî li navxweya Başûrê Kurdistanê bîtin wekî Hewlêr û Silêmanî û cihê dî. Aha, vêca tu zanî ez li virê ez li virê pisyara te gelek can e. Ez li virê peyamekê bêjim bît piçek bi te egerê dilmanê yan jî azirandina hindek bobeta. Bi rastî jî yanî ev e bila mirov hinde car wekî dibêjin rastî tehle e. Di vî buwarî de bi taybet buwarê pirtûkan de yanî bajêrê Hewlêrê bi şêweyekî gelek gelek baş û dîsa bajêrê Silêmaniyê jî her du di van buwara de li pêşiya parêzgeha Dihukê ne, pêşiya devera Behdînan e. Vîca ev dema bîte astengiyeke mezin. Gelek cara em pirtûkek ji zimanekî biyanî dihête wergêran piştî wê bi şeş sala şinîkar Dihukê dihête wergêran. Yan jî pirtûkeke gelek baş e. Me wergêre nîne. Ez wergêra kêm nakim bes me û piştevaniye jî nîne. Lewra astenge gel ev dibîte astengeke mezin bo devera Behdînan. Dîsan tiştek dî jî heye. Ev rêja danîştû û hawlatiyên li devera Behdîna dijîn. Ez bawerim bi şêweyekî giştî milyon kesan tênaperînît bes padgel hindê parêzgeha Hewlêrê hemî bi xêr diyalekt axivin û ji milyon kesa pitir in. Ev e jî astengeka dî ye ku proseya çapkirina pertûkê li devera Behdîna ya lawaztir e ji her du parêzgehên Hewlêr û Silêmaniyê. Badînî jî mixabin gelekê zêde ye jî li gel wê yekê jî em şên vê bêjîn yanî bes ku ez behsa tîpêt aramî jî bikem kak Şivan. Bo pertûka badînî tîpêt aramî xwesteka zêdetir ya li ser heye. Nûke daxwaz li ser tîpên latînî jî heye. Belê belê. Li parêzgeha Duhokê gelek kêm e. Kêm e. Gelek gelek kêm e. Li parêzgeha Duhokê yanî kêm e. Rade yanî şibiş bente yek sadê jî ka heye yan ne. Yek sadê heye. Yanî ya hey bes nabîte 5 sadê. Bo çî kak Şivan? Ez eva proseka perwerdeyî em li ser çi rabûyîne? Em li ser pîtên aramî rabûyîne. Û xwe fêrkirina me jî ji bo pîtên latînî kengî peyda bûye? Digel belavbûna ev sosyal medya cîhanî wekî bêjin Facebook û ev alavendiyê yên torên civakî li wê rê peyda bûye. Me me arîşe gelek teyn. Arîşên me yên negirêdana me bi şêweyekê yê bêjin yê êkser gel Bakurî û negihiştina ew wan pîta nav me de ev xaleke xala siyasî me hebû, xala cografî me hebû ev hemî eger in ku em zî nebûyn fêr nebûyne latîniyê. Dîsan Di prosa perwerdeyê jî de me ew cihe bo pîtên aramî dirust nekiriye. Yanî eger babetek heba fêrbûna latînî bi zimanê kurdî bo hemî zarokên Herêma Kurdistanê bît me hemiyan nike bi şêweyekê rasterast rênivîseka dirust nivisîba bes ew ew derfete jî perwerdê jî dirust nekiriye. Ser vê pirsê bide destê te xweş min bo wê bersivê. Pirseka dî ya bi kurtî bersiva min bide. Çawa pertûka badînî êdî ji Dihokê derkevît, bibîte xwandinek, hezeka zêdetir ser gencên ku nivêsînê jî dikin pertûkên xwe gehîne dervey Dihokê, devera badînî. Çi li nav Kurdistanê bît yan parçeyê dî bît. Te çi peyamek bo genca heye? Bi rastî Pisyara te cewab da me yan peyamê bo genco çikî te du tişt gotine min. Bo min tiştekî bigehîne ku ev gencê hez dikin nû ket nivêsînê dikin pertûkê dixwe bigehîne dervey Duhokê. Ev babete pisyareke gelek cihê xwe de bû. Lê ev pirse pêdivî bi hindê ye ku lawenekê peywendîdar yê serekî bişêt piştevaniya gencî bike. Genc me gelek genc li devera Behdînan hene, pirtûka wî maye di laptopê de kesî nebû pîtêt aramî çap ker. Ne ku bêje pîtêt latînî yan jî bibite soranî û biçîtir Silêmaniyê yan Hewlêrê bête xwendin. Me ew layene nîne ku bi şêweyekê rastewxwe çi layenekî hizbî bît yan peywendîdar bi hikûmetê ve bît ku layenekî ser rasterast bît êkser piştevaniya gencî biket mixabin ve me li devera Behdînan nîne. Destê te xweş bin kak Şivan Mihemed Hirûrî, xudanê Pertûkxaneya Moksîl Dihûkê tu di nava pêşangeha pertûkên Kurdî li Hewlêrê li gel me bûyî. Tu gelek bi xêr hatî, spas bo te.